Nivîsgeha Dirav û Dayînê a bajarê Qamişlo belavkirina fatoreyên genim ên cotkaran didomîne. Nivîsgehê sîstemeke avakirina fatoreyan daniye ku ew ji destpêkê navê cotkaran li ser tora xwe ya civakî belav dike û li gorî wê cotkar bi rêzê fatoreyên xwe xerc dikin. Li gorî rêveberiya nivîsgehê wan heta niha li ser asta kantona Cizîrê nêzî 8000 fatoreyên genim belav kirine. Têkildarî mijarê rêvebirê Nivîsgeha Dirav û Dayînê ya Kantona Cizîrê Rênas Hemmo ji Rojava TV re behsa berdewamiya belavkirina fatoreyên genim dike. Em wek Nivîsgeha Diravî li Bakur Rojhilatê Sûriyê me bi dest belavkirina fatora kirin li sala 24 a ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji dîroka 14 meha hefta. Ev fatorane hatine belavkirin ser asta Milê Cezîrê û asta Firatê. Li Milê Cezîrê sê beşê me vekirin îsal tê de ew sê fir'ê Dêrikê yê û yê Qamişloyê û yê Hesekê. Yê Milê Firat Tebqayê Minbicê, Dêrizorê, Kobanê û Reqayê. Beriya du roja dawîbûna fatora li ser beşê Qîmê Firat xelas bû. Tenê ê beşê Cezîrê mane vê dekê. Hejmara fatorê yê hatine belavkirin heta roja îro ser asta Cezîrê teqrîben 7500 heta 8000 fatora hatiye belavkirin tê de. Her wiha cotkaran jî ji aliyê xwe ve behsa mewsimê îsal û berhemê wê kirin. Fatorê me derketine ê mewsim bi rastî em bînin meselen muzarih bê felah bê hemû mirtah in hemû bi dorê kes kes aciz nabe û em dixwazin çi tiştê me di Rojava de hebe şimal şerq Sûriya de hebe vê rehetiya ku niha em tê de dibînin vê rehetiyê de gel derbas bê bi rastî jî gelek gelek gelekî mirtah e bi dana fatorê xwe û fatora xweşik tê tespîtkirin û yanî hemû bi dorê kes kes berî kesî derbas nabe kesî navê wî derkeve mubaşereten perê xwe bistîne bi rehetîke zor baş perê xwe distîne. Par û îsal piçikî meselen em bêjin îz'ac çêbû çêbû îz'ac çêbû hinek tes'îra de ema milet dîsa qanea vê vê tenzîma hatî kirin milet dîsa qanea bê serêşayî perê xwe distînin. Û li gor li gor barana hatî bi rastî mewsim ne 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 gelkî baş derket hinekî şewb pê re çêbû ema muzarih û felah tev de mirtah in vê tenzîma. Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê genim ji cotkaran wergirtibû û buhayê her kîloyekî bi 31 sentê Amerîkî diyar kiribû. Li Kantona Cizîrê sê navend ji bo radestkirina fatoreyê genim hatine destnîşankirin ku ew jî li bajarê Dêrik, Hesekê û Qamişloyê ne.